Şîrê hunera me bête danîn Qedrê qelema me bête zanîn. Derdê me bibînitin îlacê Ilmê me bibînitin rewacê. Şair, feylesof û rewşenbîrê navdarê Kurdan Ehmedê Xanî di pêşangeha bi navê Xanî de ku yekem car li ser navê wî li Stenbolê li Weqfa Îsmaîl Beşikçî tê vekirin, bi rêya jîrîtiya çêkirî wek formeke hunera dîtbarî tê nîşandan û tê de ji berhema wî ya herî navdar Mem û Zîn çend beyt tê xwendin. Hunermend Taylan Mîntaş ku ew pêşangeh vekiriye, Ehmedê Xanî ji bo zimanê kurdî wek xaniyekî pênase dike. Em xanî bo çi çêdikin? Bo kî ji dervayî û telûka ji me re biparêzin e wekî însîn. Û Ehmedê Xanî jî wekî xanîkî metaforîk zimanê kurdî parastî û min jî xwest ev şexsiyeta pê xwayî nîbe. Gelekî ji zimanê me xayî derketî çima em ji vî xayî dernekevin? Ew xetme ji bo qebîlê Ekrad. Di pêşangehê de bi qasî 20 berhemên hunerî yên wek tablo, peyker, wêne cî digirin. Di tabloyekê de ku wêneyê Xanî hatiye xêzkirin û li derdora resmê vala hatiye hiştin, da ku her beşdarên pêşangehê peyamekê bo zanyarê Kurd Ehmedê Xanî binivîsin. Berê dema zimanên din Osmanlî, Erebî, Farsî serdest bû. Ehmedê Xanî bi berhema xwe Kurdî nivîsandiye. Mem û Zîna Ehmedê Xanî de hêrekê çima Kurdî jî nivîsiye dorfireh vekiriye. Ehmedê Xanî dibêje ku yanî bira milete din jî nebêjin ku Kurd em bêjin bê eşq in, bê îrfan in û bê kitêb in. Ehmedê Xanî ku yekem ferhenga Kurdî-Erebî, yekem pirtûka li ser astronomî felsefe bi Kurdî nivîsiye, di berhemên xwe de zêdetir giringî bi tifaqa Kurdan dide, di sala 1650 de li Colemêrgê ji dayik bûye. Di sala 1707 de çûye ser rehma Xwedê. Tirbeya wî li Bazîda Agiriyê ye. Ehmedê Xanî wek şair û nivîskarê netewperweriya Kurdî tê zanîn û li ser navê wî cara yekem li Stenbolê pêşangehek tê vekirin. Piştî Stenbolê ew pêşangeha Xanî li Bazîd, Diyarbekir û Hewlêrê jî dê bê vekirin. Erjan da, Kurdistan 24, Stenbol.